Bi hevkariya Encûmena Werzîşê ya Herêma Cizîrê û Yekîtiya Jinên Ciwan, çaremîn Festîvala Şehîd Stêrvan ya Jinên Ciwan li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Festîval boneya 25 ê Mijdarê, Roja Cîhanî ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinan, bi beşdariya nûnerên Rêveberiya Xweser û jinên behremend hate lidarxistin. Seroka Desteya Jin a Herêma Cizîrê Evîn Paşo di festîvalê de axivî û got, Jinên ciwan pêşengiya ji navbirina tundiyê dikin. Her wiha tîmên werzîşê jî leyîstikên cuda lîstin û bi hev re daketin pêşbirkê. Paşê komên çandî û hunerî jî berhemên xwe pêşkêş kirin û beşdaran dîlan gerandin. Li ser ciwanan şerê taybet dide meşandin. Ev mehrecan hedefa me ji vê mehrecanê em bêjin inu la bi mana inu la lil unfî didd el mera. Feqeratên sporê ne û seqafê û fen in. Ev nadiye ku tevlî bûne cemî spora cemî feqeratê sporê weke sellê, taîra, qedem, taîkwando, karatê heme yanî teqrîben cemî el'ab riyadiyê tê de beşdar bûne. Îro ro em hatine Qamişlo vê festîvalê em temsîla yan ya serdem jî dikin û em didin xuyanîkirin ji xelkê re û ji gelan re ku jin jî karin di hemû awayê xwe de karê xwe pêk bînin.